Tu cara ev dukandar wekû niha deynên wî li nava xelkê çênebûne. Heşt sal e Mahir dukandar e li kampa Basirme. Piraniya neşteciyên kampê kelûpelên xwe ji vê dukanê dikirin. Bi gotina wî tenê di van çend mehan de wî bi qasî nêzîkî 35 melyon dînar kelûpel bi deyn dane neşteciyên kampê. Ev defter 35 milyon qerd tê de ne. Miletekî feqîr e. Mesela ev nar vê dê teqrîba 100 hezarî ye. Hene 45 hezar. Mesela heye 300 teqrîba 400 500 hezarî di vir de ye. Malek heye pênc rabtanan dibin cem min. Ji ber çi pênc rabtan çar şexsin çar pênc rabtanan dixwin. Ji feqîrî dixwin. Nan û çayê dixwin. Mast tune, birxol tune, goşt tune, çekê tune ku bixwê. Ê bi nan û çayê qedênê. Ê ez jî mecbûr im ez bidime wan. Yanî sibahê werin vê dê ê dê ka were yek were devê derê teqe ka dirab tana bikane diyê de. Mişkilekî mişkile ye. Ê damîrê me jî tehemûl nake. Xwedê ku nanê malê me bê zêdime wan. Ez reviyam ez hatim ala ser Sitriyê. Ez wexta ez hatim vê de 2018 bû. Yek ji sedemên wan deynan, birîna beşa xorakê mehane ye li ser hejmareke penaberan. Xelîl ji deh salî ve rastî rûdanekî hatiye bû, destê xwe jê dest da, lewma nikare tu karî bike. Ji ber xirabîya rewşa aborî li bajarê wî Qamişlo, berê xwe da Herêma Kurdistanê, lê niha li kampa Basirme deyndar e û rewşa wî xirabtir lê hatiye. Piştî mehekî Xelîl dibe bavê sê zarokan. Berî niha jiyana xwe bi rêya beşa xorakê mehane ku rêkxistinên mirovî didanê bi rê ve dibir. Lê niha ew beşa xorak li ser hatine birîn, hevjîna wî jî li karekî digere. Cem dikana me deng dikir, me digot heta erzaq bên, me perê perê erzaqa dawa ye. Me perê erzaqa dawa. Bi sanekê rastî yanî qut kirinên rastî yanî perel mero çêbin nema dikan jî dil mero ye. Yanî tu yeqîn dike ev teqrîben mehek jî ne ku xêra xelkê be goj mer bînin em bixwin. Ferûc ma ferûc neketî mala min ne ku xwedî xêrek bînî ji min. Ez hem ji kîsî xwe bikirim tune. Mam Şefî jî heman êşa Xelîl heye lê çîroka wî cuda ye. Beriya niha li gel şarewaniya kampê kar dikir lê eva salek e karê xwe ji dest daye. Bavê sê zaroka ye û kurê wî yê mezin xwedan pêdiviyên taybet e. Ev yek barî wî girantir lê kiriye. Beriya niha beşa xorakê mehane werdigirtin. Serê nefer 24 hezar dînarên Iraqî bû. Lê ev çar mehe erzaq li ser vê malbatê jî hatine birîn. Niha jî jiyaneke pir bi kêmasî derbas dikin. Du milyon pere deyn li min e. Ê dikana ma dikana. Betal me şixul û ne'mel. Erzaqê me hebû ew jî erzaqê me qut kirin erzaq jî nema. Û perê gazê jî şixwe bi perê gazê bi carkê nehat. Esas me hep çax wê jî xort bi sehde ew jî melk bi perê gazê ew jî nehat. Xwedê em wilo mane. Û 150,000 mehê kêmanî jî la kir di ev miaqê me ji hefada û şîr û klêniksê meetalê jêr bînim. Û emrî 16 sal ne biçûçik e û naqed. Xwedê îro nika ez pantalonkî ji layê xwe re bikirim. Xwedê pîreka min te'ban e va qera çîte min re heqê dermanê ez dikarim bînim. Bi dûratiya nêzîkî 65 kîlometran ji Hewlêra paytext, 417 malbatên Rojavayê Kurdistanê di nava vê kampê de dijîn. Li gor Encûmena Kampa Basirme, ev hejartirîn kampa penaberên Rojavayê Kurdistanê ye li Herêma Kurdistanê. Wed'ê kêm endame tê de zanî zor in, yê nexweşiyê dêvdirêj tê de zor in, îş tê de zanî zor kem e. Ji ku ne me'mel hene ne mesna hene, dîrê Hewlêr e, muwaselat nînin. Mixabin UNHCR zanî menhe şit wî îsal zanî nedaye xelkê. Ew menhe zanî xelk dikarîn pê gaza xwe bikin, pê xwe germ bikin, heta pê meîşeta xwe pê alîkariya wan bê. Beşa xorakê mehane yê penaberan ji aliyê Rêkxistina Programa Xwarinê ya Cîhanî WFP ve tê pêşkêşkirin. Li gor amarên fermî yên WFP li sala 2022 an de ta meha heştan wa mehane xorak didan zêdeyî 14,000 malbatan. Lê ji meha nehan ve ew rêje gihaye kêmî nîvî. Ji aliyê pereyan ve. Bi giştî li sala 2022 an wan bi qasî 11 milyon û 397 351 dolarên Emrîkî li ser her deh kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê xerc kirine. Mehane bi têkrayî yek milyon û 36123 dolar beşa xorakê mehane li ser kampan dabeş kirine. Bi seredanekî bo WFP ew dibêjin ta berî belavbûna korona dabeşkirina beşa xorakê mehane 35 ji sedê ji xelkê kampê li xwe digirt. Lê piştî korona wan ew rêje bo 70 ji sedê zêde kir. Niha jî ew vegerane wekû berê. Piştî wez'a dirûst bû û korona nema, ema careka dî heyve neh tetbîq kir, hîna wisa 35 careka dî. Ew ne edalet e, etu bidê hemî xelk wek pêk ve. Yanî jinkek bes çar zarok hene, umrê wan pênc sal biçîktirin çêdibê her kes deh sal nebît û bi tenê ye û çêdibî nexweşe muzmin hebît. Ewa mustehil e. Ewa lazim e bête musaedekirdin. Bes yekek du kes şûl ket li mal û çine derve û yek mindal çêdibê hebît her çêd mindal jî nebît. Yan du gencin pêk ve hatîne li Sûriyeyê nûke li xême xîmakê daniştîne û her duk şûl kene û bo çi wergirin. Ev xalên ku WFP behs dike li ser Mam Şefî û Xelîl jî têne cîbecîkirin ku niha bi dehan malbatên din jî hene di heman rewşê de dijîn. Niha ew malbat li benda helsengandinekî ne ji aliyê WFP ve, belku pencereyeke hêviyê li pêşiya wan careke din vebe û bikarin herî kêm jiyaneke bê tirs ji sibe derbas bikin. Helebçe Se'dûn, Rûdaw, Kampa Basirma.